Wek berê nebî îfadeyî can. Ez çawa, çawa bibim ji te re derman? Derman tenê be jî hêlek bi feydan. Hevahengî nabe pêk were her an. Tenê bi gotin û hewlên ji yekê hêlan. Dema tu nanivîsî wek berê xweşe gotinan. Têge û sere duman dibim bi her li gel salan. Evînî ger îspata bi dirustî li dû bi deman. Nebin pêkenokên doman li ser her aliyan. Tenê em nînin li ser erda axa pîroz bijînan. Ji xwe malbat û xalên me bûn perwerdan ku ji dil û can wan pêkenokên bîrê têkbiran bila nebin bingehîman. Bingeha têgehî ji xwe bi bîrê me derînan. Mîna bangên her evînên di rûperê dîrokê de xwe nexşan. Bêfehme dibe nexş û bîrewan ger ti xeydî ji destpêka destewan. Here ger te min terikand û şûnewan bi cînan. Ez ê çi bikim bi jiyanekî wekî min û xwe ya her rohat şikan? Dê ji wê de jî ger tarî pê şikan û her bêhnê vêdan bû mîna miran. Tenê bêhnê sebrê ji min re dibe, dibe alîkaran. Duristiya te bi min hisand û kedand dibe ronahiya rastiyê şopand. Nasnama te ya xwezayî ji xwe cîhanê ji min re seyrand. Seyrana bi huzûr me bi hevdûn li esîmanê mîna şewqê heran domand. Domandina an bi an her bîr û bawerî bi hev man. Tîne xweşedil û rihê dest bi dest hevdûn tim kenand.